Bi rêze biryaran rêveberên nû yên herêm û navçeyên parêzgeha Hesekê hatin erkedarkirin wê rêveberên nû sibe li bajarên ku erk girtine werin pêşwazîkirin. Li ser pêşniyara parêzgeha Hesekê hejmareke ji rêveberên herêmê û navçeyên parêzgeha Hesekê hatin erkedarkirin. Rêze biryarên ku hatine dayîn di çarçoveya rêkarên îdarî yên ji bo birêxistinkirina yekîneyên îdarî pêk tê. Cîhan Hesam ji bo herêma Qamişloyê hatiye erkedarkirin. Cîhan Seîd Hesam ji bajarê Dêrikê ye, berê şêwirmenda Rêveberiya Xweser a Kantona Cezîrê bû. Niha erkê Rêveberiya Herêma Qamişlo hilgirtiye. Şêro Mihemed Şero jî ji bo Rêveberiya Herêma Dêrikê erk girtiye. Şêro Mihemed Şero ew jî ji bajarê Dêrikê ye, berê endamê TEV-DEM'ê li Dêrikê bû. Xalid Îbrahîm Salih jî ji bo rêvebirina navçeya Çilaxa hat erkedarkirin. Xalid Îbrahîm Salih ji bajarê Çilaxa ye. Cîhan Hesam sibe saet dahê sibehê de li Çerxereya Yusuf Gulo li Qamişlo wê were pêşwazîkirin. Li Dêrikê jî ber qewsa Dêrikê saet dehê sibehê dê Şêro Mihemed Şero were pêşwazîkirin. Piştre wê li Çilaxa Xalid Îbrahîm jî saet nehê sibehê de were pêşwazîkirin.